Hûn dizanin ku ev demeke em behsa avdana keskayiyê bi ava gemar bi ava qirêj. Ew ava han a ku bi taybet li çemê Xabûr yan jî çemê Ceqceqê diherike. Ev diyarde hem li Hesekê heye hem li Qamişlo heye. Ji bo ku rê li ber vê were girtin çend caran erdên li kêleka van çeman dihatin ajotin dihatin cotkirin. Îro jî Komîteya Ekolojî û Desteya Çandiniyê li rex çemê Xabûrê pêngavek dan destpêkirin bi taybet li bajarê Hesekê û ew erdên han ajot yanî beşek ji wan erdan. Derheqê vê mijarê de Hevseroka Rêveberiya Jîngehê ya bajarê Hesekê Rovend Ebdo diyar kir ku armanca wan a vê pêngavê ew e ku zeviyên li ser ava qirêj dihatin avdan bên cotkirin. Wek îro hûn dibînin kampanya a muxalefe a zeviyên ê bi ava qirêj ê bi ava serf sihî tê avdan. Ev hemle berdewam e. Ji wê komîta a çêbûyî îşrafê ser dikin ji çandî ji beşê çandiniyê û ji beşê şaredariyê û ji beşê ekolojî ê jîngehê û ji beşê esayîşê. Ev hemle berdewam e, em dibînin tê îzalekirin ev mehsûl û di ber wê jî hişmendiyek çêdibe ji bo zeviyên ê zivistanî jî neyên danîn, ji bo ev ev cotkar jî bi avek paqij helekê çareseriyekê bê dîtin bi hev re bîra bikolin ew bi avek paqij ev zeviyê xwe av bidin û bes bi vê ava qirêj bê avdan em vê gava hat avêtin. Ji bo tenduristiya milet em nas dikin gelekî nexweşî ji vê ava qirêj, ji vê xudrayî çêdibe. Ji bo tenduristiyê û ji bo jîngehê ev hemle berdewam.